Çarayımın bombe barandın en yaşer destenim abu. Çarayımın bombe barandın en yaşer destenim abu. Perçe kırın canu bedenamın en yaşer destenim abu. Perçe kırın canu bedenamın en yaşer destenim abu. Veşe veşer şer gıran bu, veşe ve hayal tenim abu. Veşe ve tenim abu. Veşe ve heva. Veşe ve şer gıran bu. Veşe ve hayal berxwedan bu. Veşe ve tenim abu. Veşe ve heva. Gel yete yari berxwedan bu. Sterken şevi şahit bu. Gel yete yari berxwedan bun. Sterken şevi şahit bu. Hem beskırı aha piroz diroketim jiyan bu. Diroketim jiyan bu. Diroketim jiyan bu. Veşe veşer şer gıran bu. Veşe ve hayal tenim abu. Veşe ve tenim abu. Veşe ve heva. Veşe ve şer
شوی خیا بر خودان بو و شوی استنی تنی ما بو و شوی هوا هوا گلک سپاس هوال احمد بله تماشاوانین هجا برنامه رنگین هنری دم باش و هفتیجی مهوانه کی می گلک برومد خبات بسالان خبات کاری نوانده چاندا دیجل فراتیه هوال احمد جیارا ماموستا یلماز هون گلک بخیرات سر سرا سر چاوا خیر دبین گلو ام بکوین نوا کورایا چانده و هنگ جی بسر پیهاتین تین چانده چند سالت خبات کاری نوانده چه موزیک تکریه آلبومین تا حاضرین تا آماده کارین تا پیش روزی چید فکری ولی ولو کرتاسی هندک و رندک لف بده هفدو وجه اجمره بیجه براسی اف دمک دریجه از دنوا کاری چاندو هنری دمم نود و نهادا من د ناوندا چاندا متریسه ده و دمیجی ناوندا چاندا مزوپوتامیا بو لی جبرکو او ناف قدخه بو لآمده ناوندا چاندا مزوپوتامیا آمده هر تشت خده بله لسر ناوندا چاندا متریس و دمی وکرن طبی و دمی دما کو ما دست به خبات خوی لور کر اماتور بون ما زیاده لسر موزیک تو او کیمتونه بو yani nezi se me falan lur me xabatek da meşandı. Le zede vekri nema pişti se me şunda erişek hat kırın ciheme hat kırtın. Nezi ki 2 sal me ija xabatê xwe çandî me di nava rêxistina partiyê de me girt. 2002 da navenda çanda Cwana hat vekirin. Lur jî me xebatdan meşandin, xebatê çand û hunerê. Piştî ku 2003 da navenda çanda Dicle Firatê vebû, hevala got lurjiyetê ye. Tu her lur êdî tu hatî astekî profesyonelî, em dixwazin tu lur xebatê xwe bidî meşandin. Bu rengê min lur dest pê kir, ji 2003 heta niha jî ez xebatê xwe li navenda çanda Dicle Firatê didim meşandin. Her çiqas nav wer guherandin lê hîn di dilê me da Dicle Firat e. Ew Dicle Firat di nava dilê me da nayê vemirandin. Te behsa albûmê kir, bi rastî 2004 da bi navê Koma Jiyara ji xwe zaten bi navê Koma Jiyara me dest bi xebatê kir. Me albûmek ne wek em bêjin jê ra dibêjin single. Sê stran me wê çaxê me çêkir, me got em ê bi singlê em ê derkevin pêşberê gel. وک از بیشم دمو بو آن وک دست پیکه که ایدی بر به آلبومه که بگشتی بر Yani حاضریک بو ها بو ne album bu, me got em ê singlek çêkin. Yani di albûmê de wê tenê sê stran hebe. Me wek demo çêkir lê ji ber ku derfet tune bû û kom jî wê demê zêde bi hev re ne germahiyek te bû. امی ونه سر و مجاریم کوما wer hasıl wer ma me albûmek çê nekir. Niha nêta min û albûmê çêkirin hêjî bi rastî tuneyê. Yani ez dixwazim ez hunera xwe di nava gel de bikim. راسته 2002 بر جه وکرنا دیجل فراته حیانی 2000 از بیشم 19 دیجیانا تا موزیک ده پیش و چون چه بو از بیشم عالی آفرینریا برهمانده جبر کو yani پیواژوک آدن خرابتره نوسا yani de her پیواژوک هستکی بخورتینه هیزکی بخورتینه گوهراندنا چانده بخورتینه عالی پیشکتنا وینده 2000 yani 2019 gelo çi guhertin çi bu Yani ez tiştekî bêjim niha guhertinek çawa çêbû dema yani wê çaxê me bi hestek cuda me hunera xwe dikirin. hestek çawa bu Yani hestekî dilxwazî yani me bawer nedikirin sibeb be em erin navenda çandê em xebatê xwe îro bigirin. cuda ya ew hes Yani ne cudayê lê hinek bawerî hatî şikestin.
Pêwîst ku di vê pêvajoyê de bawerî hîn xurtir bibe yani tişta ku li gor pêvajoya ku fikrê te rast ebelê. Yani ez dibêm hunermendek dibe demdemî mesela asteng çê dibin, problem çê dibin, psikolojik çê dibin, di alî imkan û derfeta de dibe ku hinek werwilo kêmasî çê bibin. Lê ew hunermendên ku ji bo vê civakê ketî ser vê rê û bi salan e ez bêjim ev çûn nîzîkî 20 salê tê di nav karûbarê muzîka Kurdî de û taybetî jî xebatkarên neçemayî. Yani heke ku îro em bêjin wek dilişkestinekî bêhêvî bûyînekî ji xwe nebawerîk ku bi meriv re peyda bibe wê demê a herî giring hilweşandina qirkirina çandê nehewcê ti kesî diye. Pêwîst e ku em di wî alî de hîn bêhtir em hest bidin, hêz bidin, digel waqqa şert û mercên ginan jî yani pêvajoya ji xwe diyare nehewcê em wênan vekin. Yani divê hunermendek pêşiya vê civakê ronî bike, bêhêvî neke, nehêle ku li ser xem û xeyalên xwe, êş û janên xwe yek deqê jî raweste. Pêwîra hunermendî li gor min ez dibêm ev e Heval Ehmed. Rast ez tevlî te dibim. Ji xwe zaten ji ber ku em hîn jî behestin em di nava vê karê danin me hîn jî dev jê ber nedin em dev jê ber nadin jî çiqa ji destê me were dîsa ji bo hunera Kurd em amade nin yani wek hunermendekî Kurd. Ê baş Heval Ehmed kana xwe em straneke werwilo xweş em guhdar bikin. Em stranekî soranî bêjin. Soranî dibe, zazakî dibe, zimilkî dibe, ji hevalê me soranan re. Kerem ke. Secar bewmange xermayîne dawe heşta meyli tom bekes nedawe Secar bewmange xermayîne dawe heşta meyli tom bekes nedawe Ey Xuda leva gir baran ew baran ew baran Yar bibe tomalım veran ay veran ay veran ay Ey Xuda leva gir baran ew baran ew baran Yar bibe tomalım veran ay veran ay veran Heydat seybedat kesti yar niye Kesle derdi kes agahdar niye Heydat seybedat kesti yar niye Kesle derdi kes agahdar niye Ey Xuda levadır baran ev baran ev baran Yar bibe tomalım veran ay veran ay veran Ey Xuda levadır baran ev baran ev baran Yar bibe tomalım veran ay veran ay veran Gelek spas. Spas Ez bawerim hozan serhez jî ev stran. Belê. Şwa mijî godar kirbû. Rast e. Ehmed Canyar ev 20 salê tê di nav muzîka ez bêjim çanda Kurdî de karûbarê taybetî muzîkê te dikê. Li gor te çi guhertin çêbûye di asta muzîka Kurdî de ez bêjim qada nav netewî de civakî de herêmî de çawa dibînî gihatiye çi astê em li pêşin paşin nîvî de ne an jî ew hêviyên mên ku pêşerojê em hîn bêhtir
به پیش بهرن هستین تا رمان تا نیرین Yani براستی اگر کوم نها بگیرن دست موزیکا کردی گلک پیش کتیه ده مثلا او ناونت تویده جی موزیکا کردی گلک پیش کتیه yani هنرمند ما دشن اروپای موزیکا خواه بکردی دکن هر وها وک مثلا بیجن ارکسترک ما هبو ارکسترا هسکیفه گلک خباتی خوش کرن بخواه اجید ناف دابون گلک ناف دان yani دناوا جواکه دجی و دناوا اروپای دجی گلک بناف بو مثلا ویداوی پروژک میا چانده هبو تو بناوی توسکانا اوجل اروپای گلک هات ناس کرن تمامی bu Kurdî bû. ولی احمد یعنی لگورت موزیکا کردی از بیجم هانی ولو از بیجم گاوک پر مزین به پیش کتیه لگورت پیوانین می از بیجم هانی چند کومی ما هانی چند هنرمند ما ل اروپا آلبوم چکر بن آنجی کنسر دابن لگور ما پیوانه که بس آنجی از بیجم او روحی بری کو نشما دب تایبتی کم دهاتن آبادلر روحه که از بیجم یک روحی بو لبری 20 کسا 10 کسا 12 کسا بیگ دهات ایرو او روح لکو دریه یعنی یک آد دوا سدما بلاو کرنا وان کوما چما چی بو مسئله چی بو yani مرهنک وکیلی بیجی راست yani este sedemek em bêjin awa bi desta têgirtin tune bû yani hinek ketin nav berjewendiya xwe hinek nexwest bi hevalê xwe yê komê ra bixebite yani ev mesela ji bo koma ji bo koma heyî çawa tune yani ji bo koma me jî wisa bû yani niha hawek te got bi rastî berê hevpariyek hebû me hema çend heval li hev diciviyan digo ka werin em komekî çêkin em xebatê xwe wek komê bidin meşandin niha lê dinêrî û hunermendê me dibe wala ez ê tenê bi serê xwe derkevim işte ez ê herim ji derdorê çend enstrûmanciya bînim niha di vê rewşê de ne ev jî nayê qebûl kirin شما من گفت اول احمد اجبر کو تدید او کم بلا بود herkes bir seri خو بو ستارک بو سترک بو انزانم خو دخواست خو بوریس خو کودی و هر کشینی لگور و زمین جوار جهات آوا کردن دویم امویجی ببینیم مثلا چرخا کاپیتالیزمی اوجی والا نسکنی لگور و از بیجم کلیپ چیکرین لگور و تلویزیون وکرین لگور و امکان و درفت دان و yani gelo ew baweriya ku pêr ruhê komê pêwîst e ku meriv werî bi çend tiştên sivik meriv ji nedîtî ve werê û herî rast e nerast e. gerek em ji nû ew de werin em dîsa gerek bi ruhê komê tevgerin Yani em digav şûn de werin. yani Ruhê ez bêjim not û pênc erê yani ev fikra min ev e ez bi xwe mesela nêzîkî 20 sal e ez di nava koman de xebitî min ez niha tenê bi serê xwe ji derkevim weka ku tiştekî li ser min tune bilo dîsa ez dibêjim mesela gelek caran me biryar jî girt me gotin em ê dîsa koma ava bikin bira kes wek solîst dernekeve konseran ya ji dernekeve hemberî gel lê mixabin hunermendê me yani ez bi xwe jî ev rexnedayîna min jî ez jî di navê de min ez jî di navê de min lê fikra min ev e dîsa kesên ku muzîka kurdî dike bi fikr û ramanê komtiyê xebatê xwe yê çandê bidin meşandin Deka hevalî Ehmed em Mamosta Yılmaz tu çavayê gelo Ez gelek başım. tu başî Bas. yani hûn jî ez bêjim wek müzîkcenek wek tamburvanekî hûn jî pir yani ez bêjim kaprîsên hunermenda qehrewan kulêwan kêmasiyên wan ez bawerim hemî hûn war wilo dişûn ve dişûn û hûn tên ne pêşberî gel keda we jî kedek pir pîroz e kedek mezin e gelek spas Bas. Wal Ehmed kam derbasî stranê bibin herê Dibe. em stranekî gelerî bixwînin dibe
Seyrana seyranim emrimin canete Ez horte ve gündime delilim loy loy delilim loy Ez horte ve gündime emrimin canete Goyara keç kabime delilim loy loy delilim loy Goyara keç kabime emrimin canete Seyrana duril gündi delilim loy loy delilim loy Seyrana duril gündi emrimin canete Bazın el millevendi delilim loy loy delilim loy Bazın el millevendi emrimin canete Ez heyrana vizendi delilim loy loy delilim loy Ez heyrana vizendi emrimin canete Seyran alpışmız gefte delilim loy loy delilim loy Seyran alpışmız gefte emrimin canete Bazın el sersate delilim loy loy delilim loy Bazın el sersate emrimin canete Emre devlette delilim loy loy delilim loy Emre devlette emrimin canete Gelek spas. Spas xoş Hava Ahmet bangavazî te heye gelo ez bêjim ew belavbûna di nav hunermendata ew nêrîna ez bêjim hişmendiya takekesî şaxsî berjewendî yani wek xebatkarekî 20 sala neçemê bangavazî ke xurt gelo heye ji wayên ku werwilo çap û rast lê didin û diçin. Niha hûn jî dizanin em di pêvajoyek dijwar de derbas dibin Hava Ahmet bûrêne em kîjan demê di pêvajoyek normal de derbas bûne ki heyanî ku ana. Niha pêvajoya niha pir cuda ye Belê. Bi rastî jî pir cuda ye yanî ji pêvajoyê dina cudatir e Ama gelek gelek qere çarşemê halo hatine û derbas kirine. Mêza gelek pêvajo me derbas kiriye di her pêvajoyan de gelê me Kurd bi rastî jî tu car serê xwe netewand her tim serê we bilind bû bi berxwedanek mezin li êrişê hemû tiştan derketin niha jî Taybetî wisa ye jî êrişa li hember qirqirina çandê. Belê niha jî wisa ye bangewaziya min jî ji bo hunermendên Kurd ev e bila yektiya we yek bi bila pê berjewendiya xwe neçe tenê bira hunera xwe bike ew bes e tu kesek zaten tiştekî ji wan naxwaze dibe hûn hunera xwe bikin lê em lê dinêrin huner jî bi rastî kiriye piş xwe lê bangevaziya min ew dîsa wek salên nodî salên nod û pêncî dîsa girêdayê hunera xwe bi dîsa bi serbilindî hunera xwe bikin Hewalê Ahmet pirsek din jî mesela ez bêjim dema ku ti an jî wek ez bêjim hevalên wek de hunermend berhemekî çê dikin mesela hûn diçin bi wan hevalên din re hûn parve dikin. Ez tiştekî biçûk bêjim ez xwe wek hunermend nabînim tenê istran bêjim hunermendî bi rastî tiştekî pir cuda ye Li gor te pîvanên hunermendî çi ne Hewalê Ahmet? yanî çawa bêjim yanî hunermendî tiştekî
pır cudayı. Mesela Ez çand ez halê ez wî bêje. niha nikarim wataya wî bêjim. Yani bi gorî min a. Bi gorî min ez ne hunermendim tenê stranbêjekî min. û kesên ku em lê dinêrin ema stranekî ya jî du stran ji ber dike derdikeve konserekî dibe tamam dibe ez bûm hunermend. Hunermendî ne tenê ew e. Ez bi xwe ez nikarim stranekî mesela binivîsînim. Ancak hevalekî binivîsîne ez wiya têkim stran ya jî wer çêkirin bîne cem min ez bixwînim ev yani. Mesela hesûdî pir di nava hunermenda de heye. Taybetî beşa çandê de pir hesûdî heye. Yani hevdû ne tahammül kirin. Ne wisa? Yani hesdik wiha ne hesdik. De hemû çandan da wisa ya. De hemû çandan da. Ne li gor mesela ez bêjim hişmendiya me ye. Lê dema ku tu bixwazî berhemekî te peyda kir an jî hevalekî nivîsî anî da te ku tu bixwazî melodiya wê an jî ez bêjim di aliyê çêkirina wê heyanî asta dawî de. Mesela tu hevalê xwe tu alîkariyê botibara par ve dikê yani hestên wan li gorî wan wê çine alîkariyê didin te ew ruh mesela min hemî ew ruhê giştî netewî û hunerheziyê ye. Ên ku ehlaqa vê çand û hunerê girtibe ji xwe çi di tûrika wî de hebe wê ji bo te rok e. Melê. Lê ên ku ehlaqê vê çand û hunerê negirtibe tenê xwe wê bifikire. Tenê wê bêje ez im, min çêkiriye, min xwendiye, min kiriye, Ez û ez. ez û ez. Divê hunermend ne wisa be. Hunermend divê vekrî be. Di başa vala Ahmed li ser vê ez û eziya ku em napejirînin em straneke dî jî Em stranekî şehît hogir bixwînin. Strana wî ya quling. Quling hatın ev quling geberuye sidaye ser zinaralu geliye ez xaz buma dinav refe evalan beper buma mina qazu qulinga Begeriyam serkendal zinara Begeriyam ledeştu albaniyan Min bedita evçiya uzozanuay Begeriyam serkendal zinara Begeriyam لدشتو albaniyan min bedita evçiya uzozanuay
Gulün döfürü lezmanin binin Çengavetiye ref birefetin sermin Bayeki sar diket nava dilimin Kullu keder dert keveci hestimin Begeriyam serkendal zinara Begeriyam ledeştu anbaniyan Min bedita evçiya uzozanuay Begeriyam serkendal zinara Begeriyam ledeştu anbaniyan Min bedita evçiya uzozanuay Gelek spas havale Ahmet. Spas xoş, spas xoş. Tişta ku ez lê em lê digerin û em dixwazin ev riha, ev hestin, ev melodiye, ev gotinin. Anha ciyê xwe de rûniştî em li Kurdistanê deşt û newalên wê li gelî û mesîlên wê li ber kanî û rûbarên wê em geriyan û em hatin dîsar vê de vê rûnişt. Tişta ku em lê digerin ev e. Rast. Tişta ku heqîqet lêgerîna heqîqetê ev e hevalê Ehmed. Em ê divê teqez em li xwe vegerekî em çê bikin û em li vî ruhî carekedî em zeft bikin û ancak em karibin wiha em ji vê civakê re aliyê çand û hunerê de em bibin ders. Bibin bersiv, rast. Ka em hestê te jî bigirin. Yani tiştek ku te got ez tevlî te dibim. Tevlî min dibe. Tevlî te dibim Yani serî set. ji ber ku hevalê Ehmed yani werwilo bi stranekî di dowa bi amûrek lêxistinê yani huner na yani tê heya ku derê qey ji safikê hatî ber tifikê yani gaveke piçûk e Ya yani mesela min gava vê stranê got bi rastî ez li hemû Kurdistanê geriyan. Ez çûm çiyayên Kurdistanê, ez çûm botan, ez çûm serhedê. Yani dema hunermendek stranekî got gerek xwe di nava wê stranê de bibîne. Gerek wê stranê bijî. Ger ne jî zaten nikare wê stranê bêje. gelek Nikare wê hunermend hestê têk nava dilê gel. hevalê Ehmed gelek hunermendên me yani strana ku dibêjin jî wata wê nadinê ji ber ku ne bi Kurdî erê bi Kurdî dixwînê lê bi Kurdî nafikirê di aliyê hişmendiya xwe di aliyê hişmendî de problema me heye. Yani ya herî sereke ew e divê em di aliyê hişmendiya xwe de em çiqas bi Kurdî dijîn em çiqas bi vê çandê em nan dixwin em çiqa bi vê çandê xewnan dibînin em çiqa bi vê çandê em hestên xwe lê dikin ramanên xwe çîrokên xwe şevbêrkên xwe yani mesele hemî ev e ev ruh e ev ruh hinek xalis bûye hinek me li gor xwe me ez bêjim me form me daye de rast e ne rast e teqez divê em li vî ruhî vegerin em wî ruhî careke dî zaft bikin ku em karibin ji hem ji pêvajiyê re û hem ji vê civaka bi rûmet re em bibin bersiv an jî nexwe divê em nebêjin em karûbarê müzîka çanda Kurdî dikin ez hunermendekî Kurdim wala bi çend stranên ji berkî ew jî tu qetil dikî an jî li gor berjewendiyên xwe em tev digerin û werwilo em têne mezadê bazarê em têne ber firotinê Ya jî em têne ew e ya jî mesela em veya dikin we. Weka ku te em heval hinek ji ber ku Kurdî nizanin dibe hewal. Êk stranê Kurdî dibêjin wateya wî tê xira kirin. Walê Ehmed em straneke dî jî werwilo dîsa meldeşt û zozan û çiya û mesîla newala me bigerîne Walê Yılmaz. Paize evden maçu paize
demaçu berzistan derdi gıran bu berzistan derdi gıran bu çendi buhar ve derbas bu çendi havi ve derbas bu agredile dermane bu agredile dermane bu kelaşine derya jine kelaşine derya jine veskuştum ve evine veskuştum ve evine Paize mevcuduman paize mevcuduman berketiye sofra kuran berketiye sofra kuran çendi demma çendi salan çendi dema çendi salan emman ebe civaran emman ebe civaran kelaşine derya jine kelaşine derya jine veskuştum ve evine veskuştum ve evine. gelek spas Salih Ahmed Spas xoş. اموان هنرمندین خوین برومت جی برجداری ام ببیرتینین ولی حواله احمد از باورم ام هدی هتی هاتن داویا برنامه خواه از خاطر خواب خوازم و ولو یک گالری ام برنامه خواب داییم کن چاوی حوالی الناس باشه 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 بله تماشاوانین هجا ام به هفته جی که هاتن داویا برنامه خواه حیانی برنامه کدی بمن خیر و خوشیده دم باش کرم که Ez Kurdistan'ım bu cihanım Ciğemirani şere gıranım Ez Kurdistan'ım bu cihanım Ciğemirani şere gıranım Kan yajine vare hebune Levya ve me Roje
dertînim Kaniya jîne warê hebûne Lêviya we me rojê dertînim Xwediyê serokû alû partî me Hem petron û zêr û zêvî me Xwediyê serokû alû partî me Hem petron û zêr û zêvî me Dayka mazlûm û kemal xêrî me Leşkerê rojê berxwedana me Dayka mazlûm û kemal xêrî me Leşkerê rojê berxwedana me Ez Kurdistanım buka cîhanım Cihê mêranî şerê giranım Kaniya jînê warê hebûnê Lêviya we me rojê dertînim Na na